hema yekser ji vir dest pê bikim ji Kaksînan herkes merak dike. Stratejiya Dem Partiyê wê çi be? Gelek kes merak dikin dibêjin ka mesela bo nimûne li Stenbolê wê namzetekî nîşan bidin an na. Wê dîsa wekî berê bi CHP re tev bigerin yan wê xwe nêzî îxtidarê bikin, desthilatdariyê bikin. Yan wê rêyeke sêyemî bidin pêşiya xwe. Stratejiya we ya heta niha zelal bûye çi ye? Gelek spas dikim. Silava rêj ve hemû giştîrar ragiştîre li her çar parça da gelê kotra. Stratejiya Dem Partiye çi ye? Ez bi navê Dem Partî naxivim. Ez endamê rever Dem Partiyê nime, di rêverberiya Dem Partî de nime. Lê ger çi be ez kanîn ser wê baxivim. Lê wan di nav vê sîstemê de cî dikirin ji ber ku hûn müttefikê hevin, hevpeyvanê hevin. Gotina we jî heye di nav Dem Partiyê de. Rast e gotina me hebû em kanîn zaten vê gotinî bînin ziman. Gotineke me hanî ziman yani ger stratejiya Dem Partiyê bi taybetî stratejiya siyaseta Kurd çi be? Ya hilbijartina 2024 da hilbijartina 2024 gelek giring e. Ji bo hemû aliyan giring e. Ji bo siyaseta Türk, ji bo devlet, ji bo siyaseta Kurd gelek giring e. Têkevê wê divêniya îç ve dış girdelerê wê nû henin. Hundir henin, derve henin. Ji bo wê serî de ez çend qara dest wê bibim paşî zî kî de hilbijartina 2024 da çi armanc dike? Siyaseta Kurd çi armanc bike? Stratejiya wê ger çi be? Ev pirsê me ne işte divê çi be ez jî wî dipirsim. Baş, malata bu. 2024 civata Kurd, civata 2019 ne? 2014 zine ya berezine. Ya giring her zede bajarê me mezin nebûn, werimîn bi koçberiyê. Didî wî civata me bi internetê giredeya cîhanê bû. Sisî wî wek em bên civanê me hîn nebûn hemwelatiyê Kurdistanê lê bûn hemwelatiyê cîhanê ê dunyayê. Çarê wê em bên ya belkî ya herî girîng qeyrana aborî gelek giring e. Çarê wî destkeftiyê gelê me li her du parça li her du parçeke statiya wana heye ya girîzî hir du parçeyê din dibin astengiyake metirsiyake gelek mezin daye ji bo wê hilbijartina herêm ya Kurdistan ya Bakur giring e. Çav em bên encam Tamam Kaksînan niha ji xwe wî kevne şopiyekî komünîst e dikevin dîrokê piştretê. Lê bi awayekî berbiçav divê Kurd çi bikin? Mesela vekî hilbijartina parlamentoyê wê bi opozisyonê re hereket bikin, fayda Kurda de, an zirara Kurda de, yan divê xwe nêzî desthilatdariyê bikin ji bo ku pêvajoyeke nû dest pê bike. Yan rêyeke din bidin pêşiya xwe. Gelek spas. Ez ê baton vira zaten ger Kurd xeta sêyemî bidin pêşiya xwe. Taybetî di hilbijartina 2024 da ne alîkarî bidin ampul ne alîkarî bidin wek em bên tîra şeşox yani CHP. Li Kurdistanê zaten bi serê xwe tê kevin hilbijartinê bi taybî Dem Partî li bajarê metropola serî de İstanbul ger Dem Partî bi serê xwe tê keve. Hilbijartinê partiyê me din Haq Partî dikevî hilbijartinê. Pêşniyarê me vekî hemû partiyê Kurdan eger kanûnî îttifaq bikin bi hev re. Nakî îttifaq bikin bi serê xwe tê kevin hilbijartinê qet yan CHP yan AKP re îttifaq nekin yek. Didî wî Kerkûkê tiştek da berçavê me. Çi da me? Eger partiyê me bi hev re tê ketine hilbijartinê em bawer bûn ku ê di 16 de kêm wî 11 yan 12 bistandana. Lê berê herkes bi serê xwe sê yan çar lîste ketine partiyê me wenda kirin ya hayır girin gelê Kurd wenda kir. Eger li Kurdistana Bakur demeke dirêje dengê Kurda bi taybetî dengê Dem Partî kêm diriye ve pişta kêriye divê hilbijartine eger car de hêdî zêde bûye ki sedîra 35 dengdarê Dem Partî siyaseta Kurd sar bûne qarîne ew yan car divegerin ser siyasetê yan ê biqetin. Eger biqetin tenê bû Dem Partiyê ne ji bo hemû siyaseta Kurd wek em bên astekiya giring e ji bo wê îttifaqan dibêjin. Banga Dem Partî re zî banga me ji hemû partî re zî bu yek dengî em çawa bikin çito bikin tê kevin hilbijartinê.